Tura Sûriya mafê mirovan di rapor da xwe ya mehane de eşkere kir got ji 3 Eylûna 2015 heta niha rejima Sûrî derdora 26,577 bermîlên teqîner bi ser bajar û bajarokên Sûrî de avêtine. Di raporta Tura Sûrî de hatiye ku di Eylûna borî de çekdarên rejima Rûsî bermîlên teqîner li dijî sivîlan li Bakurê Sûriyê bi kar anîn. Bi taybetî li gundê Elhibît li gundewarê Idlibê de di Eylûna borî de. Her li gorî raportê ku rejima Sûrî derdora 3601 bermîl ji destpêka 2018 ve avêtiye ku bara mezin di heyva Nîsanê de bû û diyar kir ku di Eylûna borî de nêzîkî 98 bermîlên teqîner hatine avêtin. Di encam de sivîl hatine kuştin her wiha ziyan gihiştiye navenda tenduristî. Raporta navborî tekez kir ku rejima Sûrî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmar 21, 39 û 2254 bin pêkirin û bermîl teqîner bi kar anîn bi şêweyekî berfireh ku bi vê yekê yasayê navdewletî û yê mafê mirovan jî bin pêkirin. Her wiha raportê da xuyakirin ku êrişa bi bermîlên teqîner welatiyên sivîl kirine armanc. Her wiha ziyan gihand navendên sivîl yên tenduristî û yên ku têne bi kar anîn ji bo karûbarên mirovayetî. Tura Sûriya mafê mirovan daxwaza rawestandina bi kar anîna bermîlên teqîner li dijî sivîlan kir. Her wiha banga qerebûkirina qurbanî û kes û karên wan li gor karên rejîmê.